Semîr Zaxoyî nav binemaleka hunerî de jiyaye. Wextê min serê xwe hildayî min bavê xwe dît, bavê min muzîkjen bî. Her wesa mamekî min muzîkjen bî, pismamê min muzîkjen bîn. Dema em kom biban da bîne tîpeka muzîkê. Sala 63 min dest avête karê hunerî wekî bêjin deke destpêk jenîna ûdê û piştî hingê jenîna kemanê û ez bîme lêderê kemanê yani mutferrix bîm bû kemanê feqet û mamosta Tehsîn Tahay ewî ez pal dan bû jenîna kemanê û piştî hingê sala 67 heştê min dest avête awazkirina strana. Rastî ez daxbarî stranbêjê mazan Xwedê jê razî Ferîd Etraşî bîm. Min stranê wî her digotin yanî wextê xwe de. Rastî yanî rewşenbîriya me erebî bî. Destpêkê ew tiştê me dikirîn erebî di nav de hebî. Min awaz dayne stranbêja Xwedê jê razî Gulbiharê. Her wesa Fuad Ehmedî, her wesa Fuad Ehmedî Soranî û Behdînî mêdaynê. Her wesa Tehsîn Tahay Xwedê jê razî. Erdogan û Eyas ew çi neşwa ew ew serê qaymê nake bêjin. Û Ednan e, Hacî ye, Ebdulqehar e, Îslam e, Delal e, Heval İbrahîm e. Ev ev nûket meydanê de min awazê dayne wan bêje êkê êk, êkê 10, êkê 20, êkê 5 wisa yanî. Manî wê rojê me û roja min tu nas kirî. 75 80 kes min awazê dayne wana. Şêt navdar û yê dîtirê ev flok wek bên yanî ke destpêk. Bi rastî Tehsîn Tahayî dewrek mezin hebî di vê çendê de. Ewî ez pal dam bo gotina stranê. Heta nû ke ez berdewam ser gotina stranê bes ne fermî yanî û berfirehî. Min çar berhemê teyn di jiyana xwe hemiyê de. Yek sala 72, yek sala 73, yek 77, yek 2013. Nûke bes tenê şerat nivîsim û şerê xwe di berê jî ez ê kom bikim. Belkî ez bikime berhemek û bibine kitêb û bêne xwarê wek poşmayeke bû me. Şeveka dirêj û bêheyv li buharê Destêt min bîne mêvanêt destê diyarê.